Bi coş û şahî bi tav û ronahî, bi çûna xemê bi xweşiya demê, bi evîna bilbil bi bêhna sorgul, sed rêz û silav bi misk û gulav hevalên delal hûn hemû bi xêr hatine ser sere û ser çava re hatine. Em ê îro ber bi dîroka Serê Kaniyê herin û dîroka hezar sala bi bîr bînin. Em ê evîn û rastiyê bikin du kezîl û bejna Serê Kaniyê bihûnin. Em ê rakin benê dagirkeriyê biqetînin û Serê Kaniyê bi bêhna azadiyê bixemlînin. Em ê hêviyê hêviya vegerê bikin rastî û bikin mizgînî û di dilê dayikê şehîdan de vejînin. Em ê silav bikin berxwedana Mîtaniyan. Em ê gulekî bi navê Waşokanî biçînin û bi navê Serê Kaniyê av bidin û bi eşqa Orhano bihn bikin. Em ê ji şehîdan re bêjin, Ey şehîd sond bi navê we, wê tola we ya li erdê salan nemîne. Ew xwîna ku we xemilandibû axa Serê Kaniyê, Ew eşqa ku we hemêz kiribû gelê xwe, hetanî ku mîtanî di vî welatî de hebin wê şahiya serkeftinê berdewam be, wê şahiya azadiyê berdewam be. Belê hevalên hêja di huzûra hemû hevalên me de ji bo bîranîna hemû şehîdên Tevgera Azadiyê em hemû hevalan vedixwînin deqekî rêzgirtinê. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in tu carî namrin, şehîd namrin. Em bi xêrhatina hemû hevalên xwe dikin di bi boneya şeşemî salvegera dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî. Em îro li vêrekê kom bûne da ku em bi hev re hest û ramanên xwe bi hev re parve bikin da ku bibe êşa dawiyê. Ya nebe heftemîn, hêvî dikim ku demeke nêzîk de rastî jî hemû koçberên me yên ku bi darê zorê cihwarê xwe koçber bûnîn vegerin cihwarê. Biçûk im bi girî me, lawê bê xwedî me. Girîna min bi azerî ne, dojeh e, rêya buhiştê lê nîne. Derdê koçberiyê çendî min têşîne, dixwazim rev, li tu rê bo min nîne. Gula min bêbîne, bes e jîn min neêşîne. Hêvî ji min nerevîne, tenê mame bêhal, dûr ketime ji mal. Bo xortanî bûma kal, dixwazim bizîvirim welat, dixwazim vegerim Waşokanê. Ji xwe dema tu behsa Serêkaniyê dike, yanî bajarê tu dîrokê behsê dike, Serêkaniyê tê de derbas dibe, dîroka Mîtaniyan. Tu behsa helbestvana dike, Bêbuhar tê de derbas dibe. Tu behsa awaz û hunera dike, Mihemed Elî Şakir tê de derbas dibe. Hunermendên me yê qedirbilind tê de hene. Tu behsa çi jî dike, para Serêkanê di dîroka Kurdan de her dewlemend e yanî. Ji bo jî bo armancekî dijminê hovane yê dijminê bav û kalê me. Em ê ana bibîne ji ber ku Serêkaniyê bajarê hunermenda ye. Hunermendekî gelekî navdar di ber dilê me hemiyan jî şêrîn e. Em ê ana demeke xweş û geş li ber wî derbas bikin. Hunermend Mehmûd Ezîz Şakir bira kere bike. Min dî gulîzara me navdanî, Pişta xwe da min kirî min jî bigiranî, Min bang kirî gulîzar, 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 Gulîzar tu bihar emrê min î gulîzar. Ara were gulîzar Sifet wek heyva buhar Were were gulîzar Sifet wek heyva buhar Rewa kulîlka hinnar Wer jî bide tu xweş yar Wer jî bide tu xweş yar Were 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 gulîzar. Gulîzaram tu delalî, tu delalî tu xweş hevalî. A gulîzaram tu delalî, tu delalî tu xweş hevalî. Bîne li mîn û bîhalî. Çavê min tê xwarê, êsîr çavê min tê xwarê. Were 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 Gulîzarê. Ez ê bang kim li cîhanê, bêjim navê Kurdistanê. Ez ê bêjim vê stranê kaş kim derd û êş û janê. Binêrin îro çi dibe, serê kaniya min perçe dibe. Ez ê bêjim vê stranê serê kaniyê bûka Kurdistanê. Bidin destan ji bo rûmetê, azad bikin wê buhiştê. Serê kaniyê dîroka me ye, warê mîtan û risteman e. Ez ê bêjim vê stranê serê kaniyê warê serhildanê. Ez ê bêjim her navê te dê rizgar bikin ew bejna te, bi saya ew egîdên te silav bikin şehîdên te. Cihê bav û kalan serê kaniyê warê mîtan e, dinya alem dizane. Cihê bav û kalan e, berxwedan tim jiyan e. Bi xwîna xwe avdan e, bi hezaran can dane. Mal û mirk sîwan e, ji gel re nîştîman e. Serê kaniya me şêrîn e, li ser bilbil dixwîn e. Şeş salan destê neyaran de ye, ji bo wê dil birîn e. Serê kaniyê gula bêbuhar e, nahêla wê bêxwedî ye. Dildarê gulê xwe ye, mîna beg û efendî ye. Em ê ana jî bimînin li gel her du hunermendê me hêja û. Ku deng xweş yê li Rojavayê Kurdistanê têne naskirin jî mamoste Mahsûme Şikakî û Azadê Şikakî çepkekî germ ji bo wan. Spas. Sîne Hewlêr û Tatwan Firok rabin ji Amed dakeve Ezerbaycan Bi hev dûr em bibin yek Sîne Hewlêr û Tatwan Firok rabin ji Amed dakeve Ezerbaycan Vekin destêl û bêtê ji Kerkûk û ji Şêrwan Bersiv bi ber guhê min ji Qamişlo û Erzincan Vekin destêl û bêtêl ji Kerkûk û ji Şêrwan Bersiv bi ber guhê min Ji Qamişlo Erzincan tînim tînim dibînim ber çavê xwe Kurdistan dîn û bêgij dimînim ji av û ba û bistan zînim tînim dibînim ber çavê xwe Kurdistan dîn û bêgij dimînim ji av û ba û bistan. Hunermendê me dengê wan her hebe. Ji vî xakî, ji nav bêhna azadiyê, ji dilê dayikên dilşewat, bi qîrîna ciwanên dilgerm, bi kenê zarokên bedew re, bi pîrozeya şehîdekî bênav, mîna sozekî şervanekî dilsozê te, Bi qasî bilindbûna çiyayê Kurmêş û bedawiya Miştenûr, mîna sozekî girtiyekî azad, silav ji te re bajarê min, Waşûkanî, dîroka min. Ji em vê dekê digin dawiya bernameya xwe îro. Hêvî dikin hevalê min jî berî min gotin bibe sala dawiyê. Her tim em rastî jî vê êş û azarê xwe bi dawî bikin. Me dixwest rastî jî ez dîsa dubare bikim. Me xwest ku îro xelkê me gelekî me re parve bike vê êşa hanê. Çawa ku Serêkaniyê bi hawara Qamişlokê 2004 an hat, pêwîst e ku îro Qamişlo jî bi hawara Serêkaniyê bihata, lê mixabin. Her hêvî ne ku êdî êş û azar li nav Kurdan de bi giştî rabin. Spas ji bo we.